Roj baş xweşk û birayên min delal. Ez îro hebkî biştexim li ser mersela birê min Ekrem. Rastî agirek di hindirê min de ji nemaza min çû bi tefrîb. Gor min ji vê partiyê hez dikir ez ana wilo ez mehqûd im bi bi rastî. Bi rastî min ti carî yeqîn nekir ez wil bikêm vî hedî. Wallah gor min ji wan hez dikir ha. Ez giham hedkî انه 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 ez kê ji wan bim ez wan bişewitînim. Gor wê hezkirina ku ji wan hez dikir. Yanî cana ku hinka mir digotin digo Yasir hay te ji te hebe. Kuro Yasir min digo na ev yana rast dibêjin. Ev yana rast. Heta ku serê me feş ket. Beriya heyfkê heval hatin cemala birê me Ekrem ji bo mersela qîza wî a ku revandin emrê wê 12 salî evîn. Bi xwîna şehîda sûnd xwarin. Bi xwîna şehîda sûnd xwarin. Enu xelas me keçikê ji wer vegerînin. 100,000 sûnd xwarin. Şehîdek nema bi serî sûnd nexwarin. Hey hûn qurbana şehîda bin. Bê 100,000 sûnd xwarin enu me ji wer vegerînin. Doh pêr dihatin dîsa jî ca musîba mezin kî ye? Milletê me nî dirbêsî êgo buart. Êgo buart. Yani ez ana ji wer qala yekê bikim. Ya wallah eyb ez qala wê bikim bi Qur'an. Ez ne yani devê min nagir ez qala wê bikim. Bavê jî hevalê bavê min e. Yani ew bavê min bira bû. Û bavê me ihtiramî jêr insan e. Yani Xwedê tike jê naiş. Qîza wî hatî bi her du keçê heval re û hatî cemala birê me Ekrem. Çi dibêje? Dibê ma heft keçkê keçkê te hene, bê heft keçkê te hene. Bela keçik jê ji me re yani destê xwe jê bişû. Eyn wilo bil herf el wahid. Û tedî û birayê Ekrem yani bela gerek hûn serê xwe bi qîza xwe bilind kin, gerek hûn şeref û namûs ji we re, û keça we çû. Birê me Ekrem çi lê vegera û ji ber bêjim bê keçik kî. Qîza xalê me Elo Ebû Fehd ji Dirbêsiyê jêr dibêjin ew jî berê di nav wan de bû ji kevin de. Taban roj roja mala xalê me Elo derê xwe ji kesî re venekirin ji hevalan. Bi Xwedê qedehek çayê nedan wan. Qedehek çayê çî nedan wan. Û ti kes zarokê wan di nav de tune ye. Illa hev keça wan a mamosta zimanê Kurdî. Berê mamosta zimanê Erebî bû ana bû mamosta zimanê Kurdî. Gelek keç ser destê hat revandin. Gelek keç. Qîza Ebdilxenî, qîza Hesreta, qîza Yusufê Şêxê, qîza birê me, qîza Cemîlê Hillaq. Yani qala kê bikim na nayê jimartin. Nayê jimartin. Taban her keçik ser destê tê revandin mukafaa cêr heyî. Û meaşê 300,000 werqe şegal. Çi keçika ku dirre mukafee jêr tê. Wek te dî dibi ticaret el-beşer. Eyn wilo. Dibê ma gerek şeref û namûs ji wer nû qîza we çû gerek serê we pê bilind bê. Tamam qîza xalê me elo. Beraştir jî bi şeref û namûs. Rokê me jî biriyê xwe jî bişo hê. Taban birê te kes li wir nemane tu li ser wan bitirsî. Birê min jê dibê çima tu nare yanî bi îtîbar tu miseqef î tu zaneyî tu her tu jî her bela bi şeref û namûs ji alê te dibê na ê me te dî qudreta min tune yî û ez nikarim. Çima tu karî 300,000 werqe bistînî? Îrada te tune bi îrada min tune. Tu zanî 300,000 werqe bistînî. Ji 300,000 îrade heye. Bes ji şer û ji çûna cebhê re îrade tune yî newlo. Bes nefikir millet ji bîra bike. Nefikir. Kuro min îro rol li Sûrî çi kes yekî tedeliyekî kiribe wê bê muhasebe kir. Eyn bela ew birê min be. Wê bê muhasebe kir. Yani ne eyb tu bi wan re tê tu xwe rûreş dike bê tu bi wan re tê tu van gotina dibêjî ne eyb ji te re tu fedî nakî hê Ya besî ya ya çi kes yekî ku ji wer kir we keda wî li erdê xist we teba wî li erdê xist besî ya eyb ya Na musîba mezin di ku de musîba mezin di ku de tu dibînî yek meselen ku ku derdikev meselen te dî tedelê hatî meselen derdikev vîdeo mubaşere tu dibînî jêr xebera na PKK ev tişt nekiriye ev tişt giş derew ev flamê hindîn û ev tiştê wilo tune kuro çawa tune ya ma ji te qala kê bikim û qala kê nekim kuro ma tu kes tu kesî tu kesî wek Şêrwan Brehîm ji wan re kir Şêrwan Brehîmê bi wan re li Holendayê Şêrwan Brehîm metama wî 24 saet ji wan re vekirî bû tawlê meftuha bû Mala wî 24 saeta vekirî. Şêrwan Brehîm berî ku serê xwe berî ku serê xwe dên rakeve pê. Diçû taqimê qenata ronahî li Belcîka ji wan re ekil, şirb, ney wek dibê raketin, xwarin giş hemû ji wan re diemina, sifinc ji wan re dibir û ji niv de dihat serê xwe datanî û raket. Şêrwan Brehîm bi hezara ez te çi bi hezara bi milyona ji wan re qet dima bi milyona û li vir mesûlê PD bi Quran qirşêk xwe nexisirî gorgo Şêrwan xisirî. Axirî Şêrwan çi kir? Axirî çi kirin bi serê Şêrwan? Bê çima şerê go Şêrwan li ser şaştiya sekinî Wî kirin dema irhabê, wî kirin zaç, wî kirin ji ma kobîna ji xwe bine ya. Kuro ya kuro kuro ma kes kesî wek di dirbêsiyê de wey hezar rehme lê bi, wey hezar rehme lê bi, wey hezar rehme li şehîda berçem bijî. Kesî wek mala Mihemedê Şîno ji wer kir tê. Ji biçûkê wan heta mezinê wan ji wer pûş dida ser hev, pûş. Pere didan ser hev û didan hevala û didan hevala. Ji biçûkê wan heta mezinê wan. Ê got bi PKK re berê wan rawestin bû milyonan mala Mihemedê Şîno daketin sifir. Daketin sifir. Şerê got dilê wan safî dizî nedikir. Ê got edî ê xelkê bûn bûn xwedî qatire bûn milyonê. Ê wan tiştê li cem wan hebû difirot û didan hevala. Çima ser şaştiya sekinî ser şaştiya sekinî keda wan hemil erdê xist. Wey hûn bi qurbana şehîda berçem bin. Ez ne dîfaa wan dikim kur. Ana yek be çima tu dîfaa wan dikim. Ez ne dîfaa wan dikim kur. Evana tehda herî mezin wan hat. Na ya cana ku mero menşûra neşir dikim mesela cem xwe şarikîne. Wê rojê menşûra mamoste Hoşeng Gosê min cem xwe neşir kir. Yek daxistî ev çi sefha genî til cem xwe neşir dikir. Çima birê min? Çima berî got tu bibi apoçî bê tu li ser misasakê digirî a Hoşeng Gosê apoçî bû. Hê keda wî hey birê min. Tu nikarî vî tiştî refid bike. Tu nikarî vî tiştî înkar bike. Keda wî hey. Keda wî we li erdê xist. Di hela her mehkê li çiyê bibî. Her eyb ya xeber me bera ji wan din. Eyb kuro. Kuro min jî wek te, min jî wek te min digot cana go Hoşeng Gosê diktiband ya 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 Şêrwan diktiband min digot na ev tiştê wilo tune ya ez jî wek te bû. Bes heta li serê min ferşê mirinê ket. Heta bi serê me hat. Heta ez hatim şewitandin ez û aîla xwe. Yani kay ev millet wek birev ku diye kay birev ku çi kesekî ku wallah awailê du şehîd û sê şehîd jî danî we keda wan erdê xist wallah kuro ma mala bedro derew kuro ma derew na wallah bi rast û ji ev tehma ku wan bilexza bû hevala şehîd xebat kuştin kuro wî safî kirin tehme mala bedro xistin tehmê wan hazir e hazir e îca got dişez bê na awan şehîd xebat kuşt kuro vana yqtulul qetîl yumşu cenaztu wilo nikuro Ew jî keda wan hebû mala Bedro. Piştî de wan jî mesele nas kir, nas kir nû nû mesela Kurdistanê tune û giş derew merew ev tiştê wir yekcar tune. Camêra xwe dan alî got bes. Îca got got bes got dewer vê dek. Îca got wela perê me xwarin îca got ev çi derew. Way val vê dekê maya maya ma ji we hatî dizîn û ji we hatî xwar. Çi derew merew ev çi tehmey. Îca çûn li ber derî şehîd xebat şehîd xebat safî kirin bê xwe sistêma kir ji bo xwe sikir wan rizbar kir. Çi derew merew eyb ya. Îca ji reca dikin ku yekî vîdeo mubaşir ya yekî neq rexnê xwe kirin jêr xebera nedin eyb kuro ne karî zilaman xeber çi xeber.